Piştî bilindbûna nirxê dolarê Emerîkî rewşa aborî li herêmê her dare xerab dibe û êdî peydakirina pêdiviyên jiyanê rojane li ser pişta welatiyan bûye bar e. Ji bo vê rewşê xelkê Kobanî hewl didin ku çarakê bibînin û yek ji çareyên sereke çandina mervan e ku her kes di erdê xwe de pêdiviyên mala xwe ji keskayê diçînin. Ehmed Ebbas ew jî li çara serê xwe digere, piştî ku di encama êrişa Tirkiyê li ser Girê Spî koçber bû. Ehmed dibêje ku mal û milkê wî hat talankirin û rewşa aborî niha ji bo her kesî zor e û ta ku malbata xwe xwedî ke ev bîstan çand. Hatin me qeradê xwe gî terka yala yala me me qîzikê xwe û xortê xwe xelas kir em riviyan û pîkabeke me hew em pê riviyan hatin. Ama hatine vê derê milet dîsa Xwedê ji wan riza be ê xanî dane me ê doşek dane me yek muna zemal me nihêrê hevalan û şixul hebû dane me em ji xwe re dişixulin. Sebî meîşetê min şand. Meîşetê em teng bûn. Wed'ê me bi dolar biha bû. Yanî em nikarin xwe xwedî kin. Ehmed di bîstanê xwe de firing, be'can, îsot, kindir, xiyar û xitî her wiha gelek cureyên keskayê çandine û diyar dike ku wê ji bîstanê xwe xwarina xwe ya rojane berev ke û ji bo jivistanê jî arvan jê rake û dide zanîn ku mervên ji malbata wî zêde bibin dê daxe bazarê ji bo firotanê. Û ji heqê wê pêdiviyên malbata xwe peyda bike. Bîstanî min gişkî yanî firenk tê de heye, îsot tê de heye, şeş dolim bamî tê de heye, kundir min çandine, min fasûlî çandine, van gî firenk çandine yanî. Înşallah jî wê me û wê ku rizqê xwe jî tê de hebe wê were bixwe. Li milet mitewefir e, pir li milet kar e, pir li milet rind e. No em îro şeş mehan pê disekinin. Heft mehan pê disekinin û pê re jî tiştekî din heye. Mûnê me zivistanê jî gijê derdikeve. Mûnê me zivistanê jî em gişkî jê derdixînin, em ku vî karî bikin, em ne hewce dervane. Tê zanîn ku berî şerê Sûriyê piraniya mervên deverê ji aliyê parêzgehên hindirîn dihat. Lê di salên dawî de çandiniya mervan li Kobanê zêde bû. Ji ber qutbûna riyan û bandora rewşa aborî ya xerab. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.